Xweş be guhdar û bînerên Bûyer FM di vê hevpeyvîna taybet, hevpeyvîna me îro ji huneriyê, şêwekariyê li gel şêwekara Kurd Eliya Nebî, şêwekareke ji Rojavayê Kurdistanê yê lê Dubey dijî, beşdariya wê di hin pêşengehên navdar henên wek li Îmarat û her wiha jî li hin dewletên Ewropî beşdar bûye. Niha jî bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe ta ku behsa çîroka serkeftina xwe bike. Dema te xweş be Eliya. Dema te xweş be silav. Silav ji bo te û gelek spas ji bo beşdariya te ta ku em behsa şêwekariyê bikin û taybet tabloyên te Eliya destpêkê ka em ji xelkê re bidin naskirin. Eliya ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê yê bi kurdî dikare bi xwe bide naskirin berî em behsa hunera te û şêwekariyê bikin. Kerem bik. Erê, navê min Eliya ye, ez ji bajarê Kobanî me, ji Rojavayê Kurdistanê, hunermendeke şêwekar im û avahîsaz im, mîmar im yanî. Li Helebê bûm û mezin bûm. Min li Zanîngeha Helebê endezyariyê avahiyê xwend. Piştî bûyerê şerê li Sûriyê ez bi malbeta xwe re ji bo ewlahiyê me berê xwe da gelek bajarên Sûriyê de. Piştê du sala em ji wir çûn, çûne Kurdistanê, çûne Hewlêrê û ji wir de di sala 2013 de ez hatime vir û niha ez li Dubey dijîme. Baş e, qonaxa te yê destpêkê li wî welatî çawa bû Eliya? Destpêka jî. Belê. Wela wek tu zanî bajareke baş e ji bo kar û bi taybet karê endezyarî. Min hemû van salan di navbêra heft-heyt salan li vir li Îmarat û li Dubey min gelek şirketê endezyarî de ez dixebitîm. Niha ez li Dubey de di şirketê mezin de pêşxistina milkên dikîşbar, real estate development, û li vir weke mîmarekî paybilind im li ser gelek projeyan dixebitim. Pir baş. Niha ew welat baş bû ji bo kar, alîkar bû ji bo ku yek bixwaze xwe ava bike di aliyê kar de. Niha em behsa hunera te bikin û tabloyên te. Eliya, destpêkê di em nas bikin şêweya tabloyên ku tu xêz dike, cureya wan. Yanî ez ramanê xwe ji çi dibim? Ji zaroktiya min ve min jî di nav derdoreke hunere de bûm. Dayika min bi destê xwe tevn vedikirin, tevna nas dikê. Bi rengî rengî bûn, bi nexş û çîn bûn. Min ew temaşe dikir û alîkarî jî dikir. Me teşî dirêsand û wê jî xal û palas jê çêdikirin. Ji huner ji hunerê diyekan û ji çêkirina wê heta çîrokên û stranên dengbêjan ku bavê min digot û di şevên zivistanê de ji me re ew demana Ji min re bûne bîranîneke hêja çêkirin ta niha. Ji çîrokê Siyamend û Xecê, ji Mem û Zînê, ji stranê Bapî Xudo, Delalê Edûlê û Derwîşê Evdî, Evdî çîrok in ji me re dihatine gotin. Ew deman xweş xweş bû bi rastî nêne bîrkirin û min xwest wan di di wêneya xwe de tekrar bijînim. Yanî bi rêya tabloyê xwe ez jinan weke pîroz, afirîner, dayik û evîndar nîşan didim. Aha. Demek tabloyên te bêhtir taybetmendiya wê em bibêjin tu hewl dide ew çanda ku tu li ser rabûye ew dîmenên ku di biçûkaniya xwe te dîtî tu bavêje li ser wan tabloyan. Bîranîna min e çûkî. Belê. Baş e rengê tu bi kar tîne şêweya wan rengan. Cureya wan. Min erê ez seh te bêm min bi xwe bi xwe xwe hunerê ho kir, xêzkirina hunerê. Bi van salan de min gelek mêjar guhêrtin. Ya min gelek tişt xêz kirin. Destpêkê min mendala dest pê kir û dura min cityscape, cityscape yanî dîmanên bajêr. Û avahî, buildings. Min çend sala jî min gul tenê gul risim dikirin, kulîlk. Û niha jî ez portreyê ez ez risim dikim bû du sal û sê sal wisa. Belê. Û min gelek amûrê tools hunerê min çêkir. Baş e. Min bi pênûsê Kerem bike. Min bi pênûsê rengîn û bi rengê avê û bi komer û niha jî ez bi rengê zeytê û akrîlîk boyax dikim. Belê niha Eliya pirsek ku li bala min dikişîne kesê şêwekar çawa ew paşxaneya xwe ava dike çawa ev karîn li ba te çêdibe ew dîmen û tefasîl û bîranîn çiqasî alîkar be wê Wek dîmen di paşxaneya mirov bimîne, lê wî ji bo ku dikaribe xêz bike, ev karîn jî jêr tê xwestin. Ji biçûkaniya xwe te diresimîne û te çawa xwe xurt kir, te çawa xwe ava kir, ji bo ku dikaribe em bibêjin tiştê ku tu bixwaze tu bi riya firçê xêz bike û derbirînî li ser wan parçikên wênesaziyê û şêwekariyê. Erê ji bo zehmetiyê ku em ez sod min sod derbas kir. Tiştê ku ji min re bûne alîkar û bê hêsanî ez niha kanim xêz bikim, zanîna min e bingehên xêzkirinê bû. Belê. Di demê re ez bê ez niha bê zehmetî dikarim her modelê xêz bikim û ev tişta ku min di van salan de Her rojê pratîk pratîk kir yanî practice. Erê. Yanî niha ez nafikirim çawa xêz bikim. Ez tenê difikirim çi xêz bikim. Belê baş e ev yek xortbûn ev yek ji xwe ji ji mumareseyê jî tê ji praktîbûnê jî tê. Mumaresê. Belê. Erê. Gelo ev ev xwendina te jî alîkar bû bi te re di vê meselê de xwendina hendese û û ava ev karê avahiyan digihên hev di xalekê de ew û şêwekarî. Hum. Ez dibînim mîmar yanî avahî jî mîmar jî hunerek e. Belê. Ne endezyarî ye. Ez di navbera wê û hunerê de pir ferqê nabînim. Weke ew weke hunerekê tê binavkirin. Te zanibû. Di kompozisyona tabloyê min de rêjeyên geometrîk de pêkanîna hevzengeyê di avahiya tabloyê de roleke bingeh û mezin dilîze. Ez dibînim ku li vir huner û avahî ji hev re dicivin. Belê. Eliya em berî em nas bikin bêhtir xalên girêdayî mijara me û şêwekariya te çima te te nexwest hunerê bixwînî wek akademî? Yanî ev wilo niha ev pirs ket bala min. Erê. Wela xwendina hunerê ji hêla akademî baş e ji bo ku hunermend ku hunerê ho dibe dikare di demeke nêzik de ya hindik de bi riya mamosteyan staylê xwe staylê xwe yê hunerê derxê û nas bike. Ev tiştekî baş e erê û nas bike erê. Her wiha bi bêguman fêrbûna bingehê xêzkirinê mumkin e lê bingeha xêzkirinê jî bê mamoste jî merî dikarê ho bibe. Yanî tu sedem tune ye min çima huner nexwand û min mîmarî xwend. Tenê ku mîmarî weke pêşiyeke bi dehatiyeke baş e, xwedayê paşverojekê ye û ez dikarim hunerê bi tenê serê xwe an jî bi riya korsa ku kengî bê ger ez bixwazim ez dikarim fêr bibim. Baş e em Em behsa beşdariya te di hin pêşengehên navdar bikin, bêtir em ji te nas bikin Eliya Kerem bike. Min min beşdariya pêşengehên navnetewî bûm weke World Art Dubai ew her sal dibe. 2024 de min ez pêşdar bûm û her wiha pêşengehên komê yên herêmê jî. Dîsa li vir li Dubey li 2023 de jî ez bûm. Li Stenbolê min kir 2021 de, li Almanya vî sal li Berlînê û li Leipzigê jî min kir. Rastî e. Pir baş e. Ev pêşendarê min in. Heta niha. Belê. Niha Eliya dema ku tu beşdarî wan pêşingehan dibi çi yên erebî, çi yên biyanî û ewropî, çi nameya ku tu dixwazi bi riya tabloyên xwe bigihînî derdor ji ji nasnameya kurdî û çanda kurdî? Erê. Bi riya hunerê xwe ez dixwazim mîrata çandî ya kurdî bi çîroka mîtolîk û sîmbolên wê biparêzim. Ez dixwazim wê bi jiyaneke hendan ji nû ve xeyal bikim, bîranîna zaroktiya xwe şiyar bikim û jiyaneke nû bidim wan û ciheke ji bo hezirkirinê, azadî û hebûnê rastî biparêzim. Peyama min di hunerê de ne dengê bi dengê bilind e lê kûr e. Bîranîn, hizkirin û aydiyet. Baş e. Niha eger em bipirsin şîretên te ji bo ew ciwan û keçên ku hîn nih raçin wê firçê û hewl didin berê xwe bidin ev ev qada xweş ji şêwekariyê û Resmandin, şîretên te ji bo wan çi in? Berî ku berî xwe bidin wilo bi enerjiyek bilind berî xwe bidin vî warî, tu çi şîretan ji wan re dibêjî? Erê. Ji bo kesên ku nû dest bi xêzkirinê kirine an jî dixwazin fêr bibin, ez dibêjim pratîk rojê û domdarî çiqas bi destpêkê de dijwar e, ducar xuya dike. Lê di demê de hûn ê xwe bi rewşeke baş bibînin. Fêrbûna bingehên xêzkirinê pir qiring e. Dû re hûn dikarin ramanên nû li ser lê zêde bikin. Û ji bo kesên ku bêzar dibin yanî wisa melel bi wan re çêdibe, ez dibêm ku hûn an amûriyên xêzkirinê yan mêjarê hunerê biguhêrin. Tu zanî min gelek mêjar guhêrt. Ji destpêkê de heta niha. Ta ez xwe nas bikim, ez çi hez dikim û ez çi dixwazim, ne wisa? Belê. Ev rêbaz îmkanên we berfireh dike û deriyê azadiyê ji bo ramanên nû vedike. Belê. Baş e Eliya, niha em ji xelkê jî bibêjin ji bo nas bikin xelat û û em bêjin spasnameyên ku di warê şêwekariyê de te bi dest xistiye, şehadet û teqdîrên ku te bi dest xistine. Erê. Yanî ê ku min ji pêşengeha. Belê. Erê me her ku her ku ez beşdarî pêşengehekê bûn şehadê yanî talî şehadê beşdariyê didin. Belê. Belê. Baş e. Niha zehmetiyên ku rastî te hatin Eliya. Ji destpêka tu tu ji welat derket ji welêt ji Sûriyê û tu bijî bû li wî welatê han. Bêhtir çi zehmetî rastî te hatin û te çawa wan zehmetiyan derbas kir? Çi di warê em bêjin kar be, çi di warê şêwekariyê bi taybet? Erê, erê. Di destpêka xwendina xwe de ez te hevî ji te re bêjim. Belê. Ya zanîngehê de min demeke dirêj dev ji xêzkirinê berda nêzîka heft salan ji ber xwendinê pişkî zehmet bû. Yanî heft sal min xêzkirin û resim qet nedikir. Di sala 2014 de dema ku ez bûm dayik û ez bi depresyona piştê zayînê ketim, derdora salîvek du sala bû. Ew êşeke bi bêdeng e min kişand. Heta wefata bavê min jî piştê demeke dirêj ji nexweşbûnê. Dilovaniya Xwedê lê be. Û rastî ji şeva xiyanetiya DAIŞ ku ketine bajarê me min Kobanî ku dilê gelê me ta niha li ser dêşê û ji êşa xerîbiyê bi rastî ta niha êşa xerîbiyê û koçberiyê van hemû bûyeran barê min giran kir û min êş ji wan kişand. Belê. Di vê wextê de ez dîsa vegeriyame ser wênesaziyê. Ji wê demê ta niha. Huner bûye wek karekê her roj e ez dikim. Bû derman jî? Ez tê de bext erê ez tê de bextewarî û aramî dibînim. Yeke ji bo başbûnê, sivikbûnê, sivikbûna zehmetiya ciyanê bi rastî û di hûrgilên rojê de ronahî û bextewariyê dibînim. Gelekî baş e Eliya. Niha ev serkeftinên ku te bi dest xistine, tu diyarî kê dike? Ez ez te bêjim bibêjim kes wisa nake ez ê bikim. Ez pêşî serkeftina xwe ji xwe re diyar bikim. Her bijî. Ku min riya xwe ya erê derbirîna xwe û azadiya xwe tê de tê de dît. Ez diyariya diyarî dikim ji hunermenda yek yekem re ji jiyana min de dayika min. Ez diyarî dişînim jî ji zarokê xwe re. Belê. Bi awayekî ew bûn sedama vegera min e bi hêz ta ku ez riya hunerê temam bikim. Belê, dibe ku kesek bipirse ji guhdar û bîneran re, gelo di warê avahiyan de jî endezyariyê te ti serkeftin em bibêjin xelat bi dest xistiye yan na? Çawa? Xelat di warê em bibêjin di warê hendesa a mimarî de spasname ew ji ser hatin yan bêtir spasname û xelat di warê şêwekariyê de ji xwe Eliya te bi dest xistiye? Erê. Belê. Erê. Min got jî yanî huner û û endezyarî kîza digê hev jî. Belê, helbet. Erê. Mîmarî û hunerî ne endezyariye min got û navbera wan jî qet ferq nîne. Weke hunerekê ji min re tê binavkirin. Belê, belê. Yanî erê. Pir baş e. Di dawiyê de Eliya tu bixwaz tişkî bêje yan berî di dawiyê de jî projeyên te di dema bê de çi henin? Çi di warê em bibêjin şêwekariyê? Belê şêwekariyê de yan çi di warê em bibêjin karê avahiyan û endezyariyê? Çi henin di dema bê de? Karê endezyariyê yanî ev karekî ez dikime bi şirketa re dikime ev tiştekî başqe ye. Lê ji warê şêwekarî yanî huner huneriyê ez niha ez ser projeyekê dişixulim ku ez gelek huner ew çêbikim tabloyên xwe çêbikim belkî ez pêşengeheka xwe ji xwe re vekim. Taybet bi xwe pir baş. Ez difikirim yan li welêt bê ku li Kobanî dest min kevê wê gelek baş bê ye yan li Amedê ez ez vekim. Ez ser vî şixul me derdora 15 20 wênê gerek hebin ku ez kanim min vekim. An niha ez vî grûpa re min vet ew dikir pêşengeh derbasî pêşengeha dibûm. Bi hêvî me ku di demek nêz de di pêşengeheke taybet bi xwe veke çi li Kobaniyê be yan li Amedê be Eliya Nebî şêwekara Kurd di biriya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te. Her wiha gelek spas ji bo we jî guhdar û bînerên Bûyer FM wiha hevpeyvîna me yî taybet bi dawî dibe ji paş maykê bo re bûm Şef Hesen Patrê we.